Spas wala vê derfetê de ez vê derfetiya ragihandina we re yanî supasiyê û destxweşiyê li Kurdistana Iraqê û Herêma Kurdistanê û Serokatiya Herêma Kurdistanê tevayê dikim ji bo alîkariya bo heştên endamê me û kewadirê me yê ji deverê Ewropa û wan dera bên Kurdistanê û bicivin karîbûn û me re daxil bibin di hundir de ew tesfîlat û ew kar û ew vîzayê wa hevala Ez gelek destxweşiyê li wa dikim û spasiya wa dikim di vê boneya hede. Ya dîtir me qenaet heye ku yanî belkî Kongreyê Partî Demokratî Kurdistan li Hewlêrê gelekî bi rêk û pêk hat encamdan. Ev serperiştiya cenabê Serokê Hêja û Xoşewîst Kak Mesûd Barzanî, Serokê Netewa Kurd e, Rêberê Miletê Kurd e, şêwazekî gelkî berz û bilind ser her tiştî re, ser hizbayetiyê re, ser herêmîtiyê re, ser pêkhate re karîbûn nûnerê nûnerê partiya xwe kongir de her wesa xelkên îtîbaratên li vê dew dera he nav pêkhata de, nav melakata de, nav imkaniyata de, nav akademiya de, nav xebatkerên kevn de her kesî venêrin ku nûnerê teva jî di hundirê kongrê de amade bibe ev tecribeyeke Kêm e divê û Rojhilata Navîn de kesek tune ye. Her kes layengirê xwe û endamê xwe û hezkirên xwe tîne kongra de. Ne xelkê tîne ji bo xatirê ji xwe re qediya xwe ji xwe re bişoxile. Her kes kî datîne ber karê wî, ber erkê wî ku qediya ev qediya yê her kesî ye, yê her deverî ye, yê her herêmî ye. Ev derseke gelekî muhim e, em dikarin îstîfade jê bikin. Ya dî jî bi şêwazê ku 23 kes nih der taze ne qiyadî bûn û derbasî qiyadê bûn gaveke gelkî li pêş e. Her wesa hinek kewadirê kevnê xwedî xibret û xwedî tecribe û xwedî ezmûneke dirêj ku hatin karîbûn îhtîfazê bi wan bikin bi îcma û bimînin piştevaniya hevalê xwe bikin yanî cîlekî taze nih cîlekî gelkî kevn çawa îstîfadê ji hevdû bikin. Her wesa dimnê hilbijartina de jî firseta her kesî hebe yê ku ev welatê wî deng ji cêr bide qiyada gelkî bi rêk û pêk hostayî hatiye çêkirin. Bi rastî tiştekî gelekî tecribeyekî gelekî muhim e. Ne bes ji me tenê re, ji seranserê vê deverê re partiyê eger Iraqê seranserê Iraqê yan seranserê partiyê Tevgera Siyasî Kurdî karibin îstîfade ji vê tecribê bikin. Ge em hez dikin ku em karibin heta radeyekê îstîfade ji vê tecribê bikin. Gelekî wê ji me re berjewendiyê me de bi, misleha me latê me de bi, misleha qediya me de bi. Ge em karibin gelkî xwe ragirin ser meselê xwe yê şexsî re, meselê hizbe yanî herêmî re, meselê zatî re em li qediya kurdî binerin, misleha miletê kurd, misleha vê rêbazê binerin. Em karibin wan xelka bînin mutemer û ew xelk denge dengdana bidin ser wa xelkê ku karibin vê qediya he pêş bêxin, vê xebata hevgur û xurt bikin.